Endamê Desteya Hevseroketiya Partiya PYD'ê Salih Mislim eşkere kir ku ew kar dikin ji bo ku pêwendiyên wan, têkiliyên wan bi Tirkiyê re baş bibin. Salih Mislim ji Ajansa Mezopotamya re axifî û got, Tirkiye bi berdewamî tekeziyê li ser cîbicîkirina peymana dehê Adarê dike. Lê li pişt perde siyaseteke berova jî dimeşîne got. Şam jî di bin bandora Tirkiyê de ye. Her tiştê ku Tirkiye daxwaz dike Şam pêk tîne. Salih Mislim da xuyakirin ku pêwîst e deriyên sînorî yên bi Tirkiyê re bêne vekirin û diyar kir ku ew dixwazin pêwendiyên wan bi Tirkiyê re baş bibin. Hevserokê dem Partî Tuncer Bakirhan dibêje, Divê Tirkiye bersiveke erênî, pozîtîf, bide daxwaza hatina Îlham Ehmed, berpirsa pêwendiyên derve li Rojavayê Kurdistanê, ji bo ku serdana Tirkiyê bike. Dibêje, pêwîst e Tirkiye li gel wê dest bi diyalogê bike. Bakirhan got, Îlham Ehmed dawiya vê hefteyê ji bo konferansa navdewletî ya partiya wan li Îstanbulê hatiye vexwendin. Wê bi xwe jî gotiye ku ew ê beşdar bibe. Lê heta niha di vê derbarê de Tu bersivek ji aliyê Tirkiyê ve nehatiye dayîn. Hêvî kir, daxwaz kir ku Enqerê bersivekê bide ji bo ku Îlham Ehmed li Îstanbulê beşdarî wê konferansê bibe. Doğu Suriye'den özellikle Türkiye'ye uzanan bir. Ji bakurê rojhilatê Sûriyê destê dostaniyê bo Tirkiyê hatiye dirêjkirin û divê êdî dest bidin vî destî. Îlham Ehmed dawiya vê hefteyê ji bo konferansa navdewletî ya partiya me ya li Stenbolê hatibû vexwendin. Bi xwe jî gotibû ku ez ê beşdar bibim. Lê heta niha di vê mijarê de bersivek nehatiye dayîn. Em li benda bersiveke erênî ne. Bila Îlham Ehmed were Tirkiyê û bila kesên pirsên wan derbarê Sûriye û Bakurê Rojhilatê Sûriyê de hebin bipirsin û fikarên xwe bînin ziman. Rûnin û biaxivin û li hev bikin. Ma diyalog û dîplomasî ji bo çi hene? Helbet ji bo vê yekê hene. Reva ji çareseriyê, destnedana Kurdan û derketina li dijî destkeftên Kurdan ên li Sûriyê ne li qezenca kesekî de ye. Elde edeceği kazanımlara karşı durmak kimseye kazandırmaz. Hevserokê dem Partî Tuncer Bakirhan her wiha di civîna koma partiya xwe de li parlemanê got êrişên ku li Sûriyê li dijî Elewiyan têne kirin cidî ne û ew êriş nayên qebûlkirin. Dibêje ew wan êrişan bi her awayî şermezar dikin. Bakirhan got Partiya wan berê jî gotibû, dîsa jî dibêje, divê yekser korîdora alîkariya mirovî were vekirin û bila parleman yanî parlemana Tirkiyê bi beşdarbûna endamên hemû partiyên komîsyonekê ava bikin û bişînin Sûriyê. Ew komîsyona ku parleman ava bibe ava bike biçînin Sûriyê, biçe Sûriyê û li wê derê destpêkê guh bide pirsgirêkên Elewiyan û li gora wê parleman helwestekê nîşan bide. Bayır bölgesinde yaşayan Alevilere yönelik ciddi saldırılar var. Bu saldırılar kabul edilmez. Bu saldırıları. Li dijî Elewiyên li herêmên peravê yên Sûriyê êrîşên cidî hene. Ev êrîş nayên qebûlkirin. Em van êrîşan bi awayekî herî bihêz şermezar dikin. Her kesê ku bixwaze vê pirrengiya Sûriyê ku berhema bi hezaran salan e tune bike, dê xwe jî û welatê xwe jî bavêje nav agir. Ji ber komkujiyên dehê Adarê yên sîstematîk û bi kom bê cezaman êrîşên îro tên teşwîqkirin. Divê Tirkiyeya ku bi Sûriyê re peywendiyên wê hene ji bo êrîşên li dijî Elewiyan hişyariyê bide rejîmê. Divê wan ji vê şaştiyê vegerîne. Weke partî me berê jî gotibû û em dîsa jî dibêjin, divê demildest korîdora alîkariya mirovî were vekirin. Dîsa ez li vê derê pêşniyarekê bikim, Bila parlamento bo beşdariya endamên hemû partiyan komîsyonekê ava bike û bişîna Sûriyê û li wê derê destpêkê guhê xwe bide pirsgirêkên Elewiyan û helwêstekê werbigire ku fikarên wan li ber çavan hatibin girtin. Li kî dera cîhanê dibe bila bibe. Em êrîşeke li dijî Elewiyan weke ku li dijî dem Partiyê û Kurdan hatibe kirin qebûl dikin. Welatiyên Elewî ne li Tirkiyê û ne jî li Sûriyê ne bê xwedî ne. Hejmara koçberên Efrînê. Efrîn di sala 2018 de hate dagirkirin carê bi sedhezaran xelk koçber bûn. Çend koçber? li ku derê ne. Piştî salekê ji ketina rejîma Esed û koçberbûna xelkê Efrînê heta niha bêhtirî 40,000 Efrînî ji neçarî, ji mecbûrî ji cihên xwe koçber bûne li navçeyên Rêveberiya Xweser dijîn yanî li Rojava û Bakurê Rojhilatê Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê bebestin. Li gorî amarên Rûdawê yên herî nû ku ji jêdereke Rêveberiya Koçberên Efrînê û Şehba wergirtine, tabloya bi cîbûna wan koçberan bi vî awahiya ku hûn ê niha li ser vê vîdeolê bibînin. Li Tebqa çend xelkê me yê Efrînê li wê derê dimînin, 2000 malbat in, yanî 12,000 kesên xelkê Efrînê li bajarê Tebqa dimînin, koçber in. Rewşa piraniya wan kesan ez vê ji we re bêjim bi rastî ne baş e. Li Qamişlo ku mezintirîn bajarê Rojavayê Kurdistanê ye, 2000 malbat in, hejmara wan 12,000 2000 malbat in, 10,000 kes li Qamişlo dimînin. Li Hesekê tekane parêzgeha Rojavayê Kurdistanê ye, li Sûriyê yanî tenê parêzgeheke me heye, ez vê ji we re bêjim, ew jî Hesekê ye. Rojavayê Kurdistanê ji sê herêman pêk tê, li dervayî vê ji bo ku weke zanyariyekê li cem be, Rojavayê Kurdistanê ji sê herêman pêk tê. Ku dere? Efrîn e, Kobanê ye û herêma Cizîrê ye. Herêma Cizîrê ew bajar û bajarokên girêdayî Hesekê ne. Li Hesekê 15,000 malbat dimînin, 8,000 kes in yan jî yan jî 8,000 malbat dimînin, 15,000 kes in. Îhtîmaleke mezin ev be Ev ne 15,000 malbat in temaşevanê. Req deqeyek deqeyek producer hayê te ez zanim. Li vir sifrek zêde bûye. 1500 malbat li Hesekê dimînin. Hejmara wan hemû 8000 kes in. Li Reqa 1040 malbat hene. Nifûsa wan 6300 kes in. Li navçeyên din yanî li dervayî van cihên ku min ji we re bi nav kirine hemû bi hev re derdora mesela Kobanê û hinek cihên din hene hezar malbat nifûsa wan 6000 kes in. Yanî hemû li ser hev eger hûn bihesibînin derdora 40,000 xelkê me yê Efrînê li navçeyên Rêveberiya Xweser dimînin. Îbrahîm Şêxo parêzer û mafnas Xelkê Efrînê ye. Ew jî ji neçarî koçber bûye. Gelekî bi me re û bi dezgehên din re bûye alîkar, bûye zimanê koçberên Efrînê ji Tebqa li gel min e. Kek Îbrahîm, tu bi xêr hatî. Kengî baş serokek bi bixwînî ji hemû kesî me temaşe dikin. Serçavê min Kek Îbrahîm, hûn ê kengî vegerin Efrînê? Cedwelek heye, yanî planek heye ji bo vegera we yan na? Kek Dilbixwîn, Efrîn ji bo me her tişt e. Vegera me yanî tiştê me yê girîngî esasî yanî şert û mercê me veger e. Berî her tiştî vegera me ye. Vegera me jî tu dibînî xelkê me hinek vegeriyan we jî di rapora xwe de jî nîşan kir yanî derdora 40,000 heta 45,000 kes hîn penaber Bakur Rojhilatê Sûriye mane. Nal hêviya hêviya rêwe rikeftina dehê azarê xala pêncan yanî her û em em dibînin demekê jî komîte derketin ji vê herêma Bakur Rojhilatê Sûriye navê penaberan nivîsandin ge ew amadekirina wan çêbibe ge vegerin dema şert û merc lihevkirin çêbibe yanî em hêvîk mezin in ino vegerin. Şert û merc çi ne Kak Îbrahîm? Şert û mercên we ji bo vegerê çi ne? Kek Dilbixwîn, şert û mercên me ji bo vegerê yanî em nabîn şert û merc, em dibîn garantiyên wan parastin. Yanî wek dibêjin ina teadîl me nebin, êşkence nebin, em vegerin malê xwe malê me medin. Yanî em dema vegerin ser axa xwe, em şert û mercên me, em hêviyê me, em ciyana xwe derbas bikin ser axa xwe, ser li bin dara zeytûnê. Yanî em vê dixwazin. Yanî kesî vegere welatê xwe Em tiştî ji kesî naxwazin. Mila ti mineta jî li me nekin. Lê bes teedî li me nekin, malê me medin. Em vê tiştî herî sereke niha em kanibin car din vegerin Efrîn çiyayê Kurmênc. Hîn grûp hene yanî hîn grûpên çekdar li Efrînê mane ku dest danîbin ser milk û malê we û jê dernekevin? Kek Dilbixwîn belkî we jî belav dikirin tiştên me belge kirin û hîn jî me jî belge kirin. Yanî zeytûnê me gelekî dest bi navê va komîte aborî dest dan ser ênê ji welatî biçinin, dizî talankirin çêbîn, malê Kurda heta niha hîn em kanin bibêjin bi hezaran mal bi destê we dane, hîn nadin pera dixwazin fidye yanî bacayê dixwazin. We jî berî bi çend rojan ser televîzyona we jî belav bî, we xelkê ji gundê meydana Li pîşa mala xwe dîkanekê de rûniştî mala wî nadinê. Ew halet ne yek e. Bi sedan kes wek wa hene heta niha nikarin vegerin malê xwe. Em di dema vegerê dixwazin em vegerin, em li we orta nemînin, em çadira, em hin mala xwe rûnin. Ev daxwazê me ne. Baş e, qet hikûmeta Sûriyeyê li ser vegera we tiştekî dibêje? Kek Dilbixwîn, Hikûmeta Sûriyê û di serî de jî birêz Ehmed Şera Serokê Hikûmeta Sûriyê dema vege çû serdana Efrînê kir, yanî soz da xelkê Efrînê jî gotin em dixwazin hemî koçber vegerin nebin pirsgirêkê siyasî yanî mila ji mafê wan e. Lê em dixwazin Hikûmeta Sûriyê wê gotinê xwe li ser Wê sozê xwe kanibin pêk bînin me vegerînin, deriya vekin û em vegerin malê xwe, ew grûpên çekdar erebên hewde li wir nemînin. Lê dema gevandina wana li vê şeklî bimînin, êşkence me dijî hene, kuştin jî heye we ditin li Efrînê, yanî dema taliyê de ew erebên hewirde sloganên dijî kurda dikirin, çawa gef li kurda xwarin, malê kurda nadinê, Pere dixwazin, her tişt lazim e hikûmet me wek welatî bibînê, em xwediyê wê herîmê ne û malê me vegerin ji me re vî fidiye ew komîte aborî lazim e bisekinê, karê wê ne di xizmeta xelkê Efrînê de ye. Lê ema gelek kes hene vedigerin kak Îbrahîm, meselen ew çawa vedigerin? Vegerê wan kek Dilbixwîn hene, kes hene ku ne vegerin. Yanî em rastî jî bibêjin piranî kî vegerîn û hin jî serdana Efrîn dikin û vedigerin Helebê jî yanî der mal û milkê xwe. Lê ne wek wa tiştê em dibêjin kes hene jî nika vegerin ser wan yanî dosyeyên emnî hene der hene û ew jî pirsgirêkek yanî heta niha ew pirsgirêk jî çareser nebîye. Heta Ehmed Şere jî gotibê kesê girtî ser we tune bin kanin vegerin lê ê gi melefê di wan emnî der hebin lazim e heta em çareser dikin bisekinin. Gelekî spas Îbrahîm Şêxo parêzer û mafnas ji bajarokê Tebqa. Spas.